Kak Silêman roj baş. Roj baş, mamoste. Çawa yî baş î? Wele ne. Mesela kek. Ev memel e. Ev jî darên zeytûnê ne, yên Efrînê ne û sebra te li vir tê ne kek Silêman. Bêhna te vedibir vê derê weke tu li Baba em wek Efrînê bi derê dibînin. Ev jî çay me ne çayê Kurdistanê ne tu zanî. Hemû darê ji Efrînê te anîne. Hemî ji Efrînê. Şitlê Efrînê ne. Hemî şitlê Efrînê ne. Hemî şitlê Efrînê esnafê Efrînî ne hemî. Sê sinif, çar sinif me çandiye. Sinfek heye tu zanî gelek baş e. Eva sinfê rûnî ye, ê zêtê zêtûna ye. Em vê re dibên li Efrînê. Sinfek heye, sinfê din xilxalî ye. Ewa sinfekî rûnî wî yanî kêmî wî ye bes ji tirşî re jî baş e ji rûnî re baş e. Sinfek heye sinfî tu zanî ew jî nîbalî ye me çandiye û sinfek soranî ye tu zanî soranî hewa hemî li Sûriyê tê çandin bes Efrînê derece yek û mihafeze Idlibê. Cewê Efrînê ye weke ku li Efrînê bîne. Bi xwe cewê Efrînê ye vi derê tu zanî bes havînî germbûn heye li virê. Germ e. Germ e. Efrînê havînê ne pir germ e. Erê bes ewa tawî dibe darê zêtûnê bi awê tawî dibe. Li virê meyîzê tu zanî ê darê zêtûnê li Kurdistanê tu zanî îxtîlafê Efrînê dike heye meyîza ino di sûbatê de naişê. Efrînê di sûbatê de derişê. Du sûbatê wî hene. Sûbatê tu zanî şetwî heye, sûbatê tu zanî seyfî heye. Lêrê sûbat niye. Havînê tawî dibe bi av, jivistanê jî tu zanî çil ewê wî jivistanê wî gelek ne sirma ye. Li wir mamela tê komirê heye, fehem jê re dibêjin. Li vê derê ya zeytê ye û ya sabûna. Sabûnê. Em biçin vê derê minekî li wir sohbet bikin, dixwazim bizanibim Te çawa kengî dest bi vê projeyê kir û ev proje çiqas li vê derê serkeftî ye û bi rastî axa Hewlêrê û axa Efrînê çiqas nêzîkê hev e ku darên şitlên te ji wê derê anîne li vê derê jî maşallah dar mezin bûne. Em derbasî memelê bibin. Kerem ke. Bi nisbê axê, axê vê derê Axê Kurdistanê axekî xusb e, gelek xusb e. Gelekî bi quwet e. Ev memela zeytê ye. Ev memela zeytê ye eva. Kek Silêman Şêxo xelkê Efrînê ye ji nahiya Cindrêsê ye ne? Cindrêsê ye. Bi xwe muhendis zîraî ye, endezyarê çandiniyê ye. Master jî di zîraetê de kiriye. Investmenek e, mustesmirek e. Tiştekî gelekî baş bi rastî te li vê Kurdistanê kiriye. Min hez kir di vê programê de Kek Silêman ji me re behsa tecrûbeya xwe bike. Çawa fikre dest pê kir, ji ku dest pê kir û çi salê dest pê kir Kek Silêman? Bi nisbê fikrê zêtûna me salê 2007 me pê kir. Bihadê dîrase me kir ji dîrase ji axê wî re ji ewê wî re. Me se kir tirbê Kurdistanê salih e tu zanî zîraetê re. Me zêtûnê xwe tewzîe kirin, me çand, me ew kir teqrîben ev roj yanê zêtûnê Efrînê giştî Kurdistanê teqrîben yek milyon dar giştî Kurdistanê. Yek milyon dar. Yek milyon dar ji Efrînê bes. Ewa ji Efrînê anîne. Bes ji Efrînê ye tu zanî giştî li Kurdistanê hatî çandin. Me ede zêtûnê ji derva jî hatine ji welatê din hatine. Badê zêtûn gewre bûn, darê wî emrê wî bûn pênc şeş sal tu zanî. Va zêtûna bi hacetê memele kîne. Me rabû memele salê 2014 me dirust kir li virê. Îstîqbalê cotyara tu zanî bîdayê wî zeîf bû nizanîm ew tune bûn. Yanî seqafetê zêtûna û zêtê kêm bû li virê. Kêm bû li virê tu zanî yewaş yewaş elimîn. Na gelek Kurdistan muhtem e bi zêt bi zêtûna û bi zêtê zêtûna. Axa vir kek Silêman qebûl kir. Qebûl kir gelek qebûl kir axê vê axê wel Kurdistanê gelekî axekî baş e axekî xusb e mewadê wî tê de gelek baş e bê şebîh e yanê tefewuqa ji erdê Efrînê tu zanî baştir e. Baş e tiştekî din li vê derê. Nêzîkî du milyon, milyon nîvek du milyon darên zeytûnê hene. Teqrîben a giştî tu zanî. Na ê Efrînê yek milyon dar e. Ê Efrînê Tevî şitlên ku berê anîne û mezin bûne. Erê hemî ê mezin bûne yek milyon dar teqrîben ê Efrînê ye. Ê din jî hemî ji dewleta anîne, ji Spanya anîne, ji Yûnanê anîne tu zanî li virê çandine. Te behsa zeyta Efrînê bike. Zeyta Efrînê di rêza baştirîn zeyt de rêza çendan de cî digirê, derece çendan e? Tu werî heqîqetê zêtê zeytûna Efrînê tu zanî zêt derece yek di alemê de ye. Alemî yên derece yek e. Bes teswîqê wî xelkê me tu zanî û em kurd in. Xelkê Efrînê xelkê Kurd e, bêxwedî ne tu zanî. Ev roj yanî teqrîben dîsa derê li merhelê siyê çarê dîskinê di alemî yên tu zanî. Hemû dinyayê. Hemî dinyayê. Binêrin li hemû dinyayê zeyta Efrînê Kek Silêman dibêje ku ekspert e pisporê zeyta zeytûnan û zeytûnan e jî dibêje derê dereca siyan çaran de cî digire. We dikaribû derbasî derve bikin vê zeytê? Taban. Aha. Taban derbas dibe derve bes dirê ticarê tu zanî xerîb ra ne xelkê Efrînê ye. Ne bi navê zeyta Efrînê diçe derve. Ne bi navê zeyta Efrînê bi navê zeytê Sûrî derbas dibe derve. Baş e hûn bi xwe hewl didin we hewl daye ku hûn bi xwe bi navê xwe derbasî derve bikin, meselen bibin welatên Ewropa? Çi ekîd e. Em dixwazin tu zanî va tişta hebe, tercîh hebe, meselen ticarê me hebin, ticarê bes na tu zanî teqrîben ticarê me çêbûne, çar pênc ticarê me çêbûne, hemî tewzî dikin sabûnê Efrînê jî û zêtê Efrînê jî derva Fransa ye, Spanya ye, Îtalya ye, hemî heye. Baş e te Berê berî werî Kurdistanê te li tu welatên din, li tu cihên din kar kiribû? A, min îstîsmar me'mele dibirin Lîbya 11 sala. 11 sala tu zanî ji Wezareta Zîraayê Lîbya min dibir. Ewa me'mela gelek daxem bû tu zanî ekber me'mele tu zanî Şimal Efrîqiya de bû. 11 sala Li Lîbya te kar kir berî werî Kurdistanê? Karê zeytûna û karê me'mela dîsa min dikir. Ev karê me bil esil teqrîben 32 sal 33 sal kar kir. Efrînî biçin ku derê zeyta xwe bi xwe re dibin, şitlên xwe yên darên zeytûnan bi xwe re dibin û bi rastî hûn biçin ku derê hûn her demê jî serkeftî ne. Tenê li vir karê yanî derxistina zeytê dikin yan jî tiştekî din, sabûn meselen heye, komir heye? Em hemî di mecalê zeytûna de dişixulin. Mecalê zeytûna çawa? Em ba'dî va zeytê derdixînin, zeytê zeytûna esrê yek em vê re dibên. Esrê du em îstîmal dikin ji bo sabûn, em îstîxrac dikin ji bo sabûnê. Em vê re dibên zêt ercûm. Zêtê esrê du ewa dibê sabûn. Bizirê wî, newkê wî tu zanî em hemî dikin fehm, fehmê êrgîlê ye, fehmê şewî ye tu zanî em dikin. Yanî sê noa em sabûnê ew ê ji zeytûna derdixînin. Dixwazim behsa Efrînê bikim. Çiqas darên zeytûnan li Efrînê hebûn? Efrînê darê zeytûna îhsayî talî tu zanî 20 milyon darê zeytûnan tu zanî li Efrînê heye. 20 milyon û 350 me'mele zeytê zeytûne, 27 me'mele me'melê bêrînê ne ewa îstîxrac ê zeytê ew ê du esrê du û teqrîben me'melê sabûnê bi seda ye. Li Efrînê. Li Efrînê. Û dahata Efrînê yanî dexla Efrînê hemû li ser darên zeytûnan e. Teqrîben serî sedî 80 85. Ê din zîraatê din jî hebû, henar jî hebû, genim jî hebû tu zanî. Bi serî sedî 85 tu zanî ser zeytûn hebû. Wek xelkê Efrînê niha wê qezencê dibîne ji wan daran weke berê? Na. Çû ne? Na çû. Xelkê Efrînê teqrîben sêr bû koçber bû. Çû derke ji Efrînê. Hemî Ereb anîn, ew anîn kirin tu zanî gundê me ew ê me. Na meselen mîsal gundê me serî sedî 20 Xelkê me ne û ê din jî hemî ne xelkê me ne. Xerîb in, çûne li vê derê hatine bicîkirin. Baş e, tiştekî din meselen kesên ku bi te re li vê derê kar dikin xelkê Efrînê ne? Hemî ê kar dikin hemî Efrînî ne, aîlê Efrînî ne. Hûn çiqas zeyt derdixin li vê derê? Bi xwedê salê çûnê salê çûnê gelek me derxist. Teqrîben întacê me salê çûnê em bibin 1400 500 ton zeytûn bû. Yanî întacê wî teqrîben tu pê 200 200 ew bihesibînî, 200 ton zêde bihesibînî. Li cem me li Kobanê xelkê berê pir giringî nedida çandina zeytûnan. Genim û ce û nok û nîsk lê di van salên dawî de êdî xelk li cem me jî bêtir darên zeytûnan diçînin û piranî fêrî ji Efrînê fêr bûne. Yanî kêl ku derê. Darê zeytûnan çandin zanibe ji Efrînê girtine. Erê me li Sûriyê me da Selemiyê, me da ewê, tu zanî şitlê zeytûna hemî min uqûd bi Mudîriyetê Zîraê Selemiyê re çêkiribû. Yekem kes bûyî ku te şitlên darên zeytûnan ji Efrînê anîne vê derê? Na ez tenê me bes ez. Berî te kesekî neanî? Na ez êste tu zanî ez li virê întaj dikim, dayîk li cem me çêbûne, na min em ê herin ewê bibînin. Bê plastîkê ê me tê de Aha ji wan şitlan dibin êdî. Nev şitlê me dayîk li cem me çêbûn. Nev şitlê me niha mîntaja Efrînê dikin. Lê ew jî dayîk ya Efrînê ye. Efrîn e. Yanî li vê derê hemû tişt Efrîn e. Efrîneke biçûk te li vê derê ji xwe re çêkiriye. Erê niha me întaj dikin em niha li vê derê teqrîben 200 250 hezar êste me çandiye. Min hez kir biçim sabûnên ku hûn çê dikin jî bibînim. Yanî hedefa me ew e, armanca me ji vê programê ew e. Ku em bikaribin învestmenekî Kurd yê Efrînê bidin nasandin ku li vir bi rastî te karekî gelekî hêja kiriye, destê te sax be. Dikarin biçin cihê sabûnê jî. Kek Silêman em niha weke di me'meleke parfûmê de bûn bi rastî bêhneke xweş tê ev hemû sabûnên ku we çêkirine fabrîka we ya sabûnan jî li vê derê heye. Eva fabrîka teqrîben bû du sal me çêkiriye ev sal tu zanî eva întacê salê 2019 ya. Hemî marka me lê kiriye markê tu zanî Deheb El Axdar a markê tu zanî New Codê ye. Me sê çar nû lê kirine zemzemîn heye ê markê me jî eslî heye. Zemzemîn navê vî çiyayî ye ne? Navê va çayê ye. Navê erdê me lê kirî zêtûn hemî tu zanî di sicil eqarî de di ewê de navê wî tu zanî zemzemîn e. Mintiqa zemzemîn e. Gundê zemzemîn e. Hemû tiştî hûn ji zeyta zeytûnên ku we li vê derê çêkirine ya ji zeytûnan Hemî hemî întacê me întacê meamilê me ne. Hemû we çêkiriye. Hemî ê me çêkiriye me dirust kiriye. Taban zêtê zeytûna Badê em îstixrac dikin defê dû tu zanî em dikin zêtê zêtûna. Ê sût ê sisî em dikin tu zanî ew em dikin fehm. Me çî me dît Eywa nefs ewa ji bizrê zêtûna ye. Hev jî ji zêtê zêtûna eva eslê dû ye. Taban em xiltê dîsa zêtê eslî jî dikin nav. Îdafê zêtê xar em îstîrad dikin em sînîtê. Li Sûriyê jî digotin sabûn Heleb, sabûn Kurdî, zeyt Kurdî yê Helebê. Nefs nefs eva nefs ê Efrînê hemî bes ê Efrînê bû Helebî ya dikir bi navê xwe dikir bi navê xwe çêdikir digot bil esil ê Efrînê yani. Ev weke dexlekî meselen hinek welatên ku bi vê ticaretê re mijûl bûn meselen Yonan, Tûnis, Îspanya, Îtalya bi rastî dexlekî wan ê gelekî çi dibêjin yanî jêdereke aborî ya netewî ya wan welat. Bidebet bidebet ez teqrîben di tisîne de li ewê bûm li Lîbya bûm 11 salê min e Lîbya ve kara me dikir. Ez ziyara çûm Tûnisê. Tûnisê teqrîben serî sedî 80 iqtisadê Tûnisê ke dewlet iqtisadê Tûnisê ser zêtûna ye. Yekemîn welat be belkî. Erê erê yek welat tu zanî serî 80% tu zanî iqtisadê Tûnisê yan dikeve dexlê qewmî. Dexlê qewmî. Ez xelkê me Kurdistanê ez munaşede dikim niha tu zanî ino ihtimam gelek bi zêtûna bikin. Erdê Kurdistanê erdek erdekê gelek gelek fere ye mesahetê wê gelek fere ye muqaraneke mintiqê Efrînê. Efrînê tu zanî mesahetê wê gelek çûk e. Yani tu werî muqaranekê bi Kurdistanê bi çad Kurdistanê yani serî sedî pênc jî neke. Erdekî fere heye. Erdekî fere heye vala ye tu zanî ez dixwazim ji xelkê Kurdistanê ji hikûmetê herêmê tu zanî ê Kurdistanê ez dixwazim tu zanî hemî bi va çana va wana erdê wana gelek xisbe gelek feyda tê de heye bi zêtûn kin bi dar kin tu zanî ji bo welatê tu zanî li vi derê tu zanî îstîfade jê bî. Hûn difikirin li cihekî din jî tiştekî vî awahî ava bikin? Taban em dixwazin li Kurdistanê diyem ava bikin. Kurdistan yani bibê sûqek ji Iraqê re ji bo zêtê zêtûna sabûnê mesela fehmê sûqek mezin ji Iraqê gîra bil-musteqbel Şerq el-Awsat gîra. Bi rastî mesela eger ez nebêjim dema em derketin derva li derva bûn eger min negotiba ev der Hewlêr e kesekî Efrîn dîtibe yan ji Efrînê be wê bêje em ne li Hewlêrê ne em li Efrînê ne. Tebîeta wê Bidabet wergî. 100 weke Efrînê. Teşbîha ku dere Efrînê dibe kek? Cindirês? Teqrîben ew ê Cindirêsê, Hafê Cindirêsê. Ême Cindirês Li kêleka Haf Ême bixa Cindirêsê, Cindirêsê deşte bixa. Deşte em ê re dibên Sehl el Umiq. Ji Efrîn dest pê dike heta Tirkiye. Em ê re dibên Sehl el Umiq. Kêlek me tu zanî hemî çaya wek çayê were. Xweş e. Gelek xweş e. Û li ji xeynî vê derê ev proje yan jî ev çandina van daran li ku dera Kurdistanê dikare çêbe? Dihokê heye? Li Dihokê gelek heye, li Silêmaniyê jî çêbûye, li Zaxo heye gelek heye. Îste li Hewlêrê jî baş e. Gelek li Hewlêrê baş e. Tiştekî din meselen Efrîn bi henarên xwe jî gelekî nas kiriye. Henarê Basûtê hene. Ev proje jî li vê derê dikare çê bibe? Na, henar li cem e tu zanî, henar li virê feqet li bajarê tu zanî wek Helebçe wek ew ê li virê germ e. Germ e. Henar germê temûl nake. Henar erdê sehil dixwaze ne wek zeytûna. Zeytûnê ça dixwaze. Te şitlên darên zeytûnan ji axa Efrînê derxistin anîne vê derê. Axa Kurdistanê her eynî ax e, ferq tune ne? Ferq tune ye, na. Li vir em întaj dikin. Li vir em întaj dikin. Badî dayik li cem e çêbû û umûrê tu zanî ew ê şehen û umûrê şehnê tişkî çetin bû. Em niha li virê dirust dikin. Înşallah nejah temam. Gelek spas kek Silêman kêfxweş bûm. Xwedê ji te razî be. Înşallah serkeftî bibî. Sağ ol, Xwedê ji te razî be. Bi rastî karekî mezin dikî, karekî hêja dikî. Çiqas xweş e tu li Hewlêrê yan jî li Başûrê Kurdistanê şitlên ku ji axa Efrînê derketine werî li vê derê di nava axa Kurdistanê de. Na xerîb nediye ewa erdê Kurdistanê ev jî erdê Kurdistanê. Qet ax yek ax. Ax yek ax e. Were tu menaxiyen yek ax e. Me daxê me darê zeytûnê lê re çandiye nefs menaxê Efrînê ye. Bes îxtîlafê heraretê dike. Feqet bes nefs axê Efrînê ye. Nefs meddê Efrînê ye. Yani na em telefon dikin mesela li Efrînê baran e badî 24 saet lêrê baran baran çêdibe. Tebîet û menax Nefs şorê me berê vî salê 2007 dizanî daxê me menax dirase kirî û me ax dirase kirî nefs ew ê me hatî cî yani. No nefs ax Efrînê. Gelekî spas ji bo kek Silêman, spas ji bo hemû xelkê Efrînê. Biriya te silavê xwe ji hemû xelkê Efrînê re dişînim. Hem yên ku Gelek spas tu zanî li Efrînê ne, hem yên ku li vê derê Kurdistanê, hem jî yên ku li Ewropa ne û li Bakurê Kurdistanê li hemû dinyayê belav bûne. Înşallah rojekê vedigerine welatê xwe dîsa. Gelek spas. Sağ ol. Gelek spas.